Niha jî derketim. Dem baş. Hîwadarim baş bin. Her kesê ku evînê dibîne wê gavî ya eger xweş dibîne. Eva vîdeokî me zindî ye û li rastî de ew nû vîdeo ew cure vîdeo vê gavê vî şîveyî ewa yekemî car e ez bi vî avayî amade dikim. Me got em biceribînin ka bizanê çawa bi li vir ew ku xwe YouTubeê yasa û qanûnê xwe hene. Gerek hedik derbas be. Dema abonman derbas dibin li hezarekî zêde dibe paşê îcaze dide mirov wisa azad va wekî live bilav ke. Îca ew derfeta çêbû ji xwe hewan heqan min re şand û got tişkî honkî derfeta te heye tu dikarî wekî min jî got em biceribînin ka çi cê bê. Tew bînerê xwe tew ewan kesê ku bi rêya medyayê de yanî multîmedyayê em pêwendî bi hev re digirin bi vî awayî jî bi hev re qise bikin û bi hev re beşdar bûn û gorî derfeta bizanin ka çawa be. Xweza, tebîet, siruşt ku me re hemîşe pêdivî bûye û pêdivî ye. Lê em çend mifahê lê werdigirin, çend qazancê lê werdigirin ewa cihê gelek behsê ye. Û em çawa diparêzin û çire gere biparêzin û çende girîng e parastina wê wan hemû cihê behsê ne. Ji xwe ew dera gelek xweş e, ez gelek hezê dikim. Li ber wekû yekek li wan cihê herê xweş ê Danmarkê ye û bi xwe deverekî ber aw e. Alîkî wî aw e, alîkî dî jî hemû şînatî û cengel û dar û Aha şînahî ye. Ez jî gelek hez dikim gorî derfeta dixwazim nav bigerim û gorî xwe jî lê şiyarim rastî. Gelek cara ez dibînim hinek tişt wan derane ku gelek kêm mirov peyda be li vir ku darek çawa biketibe ser rê ez radikim û ji xwe yek lêza gonê cindî û başê wê Ser şînatiyê wê cengelê ew ye ku xanî wî siya piranî ye û kesê ku xwebaxş hez dikin xizmeta wê bikin lê şiyar bin. Her kes gorî xwe çawa dikare wisa dike. Herçe şehredarî ji karê xwe dike û lê şiyar dibe û eger darmarê xirab hebin, hişk bin, nekêmasî teve û qadrê dûrtir e digihîjin karê wan hene. Rehet nine ha mirov hem rê biçe hem Qise bike hem kamera xwe bigire û hem fikir bike. Lê xweşiya xwezayê ew e mirov bêhnkî baş, hewakî baş, oksîjenkî temîz werdigire û dûrî hemû tiştê de dikeve wî ku cîkê girtî û mal û ewana de salon û nizanim ciyê sergirtî ew ne hede hebe. Ew dûrî ew Şiloxî û xeber û exbarê nexaşê dinyayê lazim e, gelek lazim e. Gorî derfetê û tevana xwe mirov bernameyê xwe, bernameyê taybetî jê re danê û bigere. Ew kesê ku hez dikin xweza baştir bibînin ez ê dûrbînê hinek bizivirînim. Car caran em ê Berê xwe jî berê xwe bidine hew du jî. Lê hinek kes hez dikim bizanin belkî kî ye qise dike, çi dike û çawa ew ne jî heye. Erê. Ji xwe cîkî gelek taybetî ye çê kirine û ciyê rêçûnê jî cuda ye. Vira rêçûna insana duçerxa ya baysikl û Hesp wana heye. Wesîlê din alewê din tinê eger li xizmeta vî îşî de mesela vira dibînî ew logoya wiha hene yanî ew logoya ew kesa ya disî dibêjinê ew kesê ku Muşkilê qelbî hene. Em hez dikin cîkê aram û bê derdiser bigerin. Ew piranî. Însanê ha ji min xwe lê werdigirin digerin. Ew xwe mîna min gotî bo şaredarî mirovê xwe taybetî jê ne lê şiyar dibe. Lê wek ku di xelk jî şiyar e. Qedrê digire. Me re bîna wê ku em tevî kultûrekî din mezin bûne pirsgirêkek heye. Vira xelkê Ewropî û xelkê Danmarkê vira gelek cara bi sayê xwe digerin. Û hinekî wan ji xwe vira ew jî yekekî wan ciya ku dema tev sayê xwe digerin gere sayê wan girêdayî be. Destê wan de be û kontrola sa dest wan de be. Wek eziyeta kesê din nekirî me gotî mirovê hinek pirsgirêkê dil û qelba wan hevî vira re derbas dibin. Kazinek bizorîn bila hûn jî tiştê dê jî bibînin. Îca lê gorî kultura me dema ser vekirî be nişkî xwe poje pêşiya me û tê me jî nizanim hem em wan ditirsin hem ew me ditirsin. Îca hinek belkî car caran Tişkî guherînî yani tiştê deroy planê mirov bêne pêşî yanî min hinek nigeranî filan heta lazim jî nine yani mirov adet dike. Lê wa têgela ser kultura me kultura me de wextê xwe de çawa mezin bûne çawan dûrî hindek heywana girtine hinek heywan çawa mefa lê wergirtine vira çawa lê çirê dikin. Mirasa yekek li endamayê mala wan e. Ew ê ku şexskî heye îsa jî heye. Wisa lê şiyar in. Mora muhim e, endamkî mala wan e. Lê ya me em dizanin çawa ne. Kultûrkî li barê dîn û ayîn û mezheb xwe jî bi xwe hinek dûr digirin. Carê wisa basê heram û awana dikin. Necis û nizam ew tiştê ecîb xerîb. Deroy ew ku çend mifahê mirov dikare lê werbigire. Erê. Kerem kin te tebîetê. Nizanim wextê mirova rê biçe belkî wêne teswîr hinek car diheje çav û çavê mirov li ber xwe dê eziyet jî bike û hindê biborin bîna min gotî ceribandineke em ê paşê bizanin eger hinek aliyê wê çêkin ji xwe dema hemû tişt tebîî be zindî be xwe normal bê bilavkirin gere mirov çavrê bike hinekê musîqa jî hebin. Hemû tişt tebîî ye. Siruştî, xwezayî. Gelek caran ez berê xwe dima esman û derdora tebîetê hemû cira Hey. Hey. Ez ê ve doslê hesbava hesbatina vira re çûne. Ne hetanî niha min nedîtiye belkî hankî û paşê jî ket temîz ke ez nizanim. Nedîtiye bi rastî ya ya sawa ez zanim xudanê sawa temîz dike lê hesp wextê derbaz dibe û tosil dike û dera pîs dike kê dûre temîz dike min nedîtiye. Ha vê jî ger mirov hez dikin bizanin. Na mîna min gotiye ew devera xwe alîkî wî awa. Na me dorek lê da. Ez bawer dikim nêzîkî du kîlometre wan der dora em dorê zivirê. Îca devera devera hemû av heye. Ber mirov tê alîkî awa alîkî jî cengel e. Hi Evo. Good, good. Yeah. Yeah, thank you. Îca bi xwe vê cindîtîkî xwe heye. Hewa germ e, ew dera xwe tijî mirov dibin. Xwe wê danêre. Mînaka ew min dixwest ez bêjim tebîet her alîkî wî cindîtîkî xwe heye. Xweşikî wî heye. Mirov eger bi hinek bi sirinc û bi diqet bi temaşe bike, cindîtiya wê zêde û zêde derdikeve holê. Dema hewa germ dibe û dera tijî mirov dibin. Yekek li wan çiya ku xelk xwe avê dide. Ser behrê jî werzişê behrê berdewam e. Gelek bi xweşî wan ser digerin. Tiştekî din heye. Hingî xweşiya xwe heye. Ji xwe te ziman ewra dibîne wî ew xweza siruşê dorûberî wa heye. Her carê ewr şiklekî xwe çêdikin, rengekî xwe diguherin, qiyafekî xwe digirin. Cindîtiyekê de çêdikin. Ewranê ji disa ewra heye. Ew mirov Rastî min hewl da ez mîkrofonekî danê min raxa bû ew ku ew mîkrofonanekî para baş e lê ez nizanim rêga wê çawa de derkeve. Cemiyetî baş ew dinyayê xweşikî xwe. Vê carê jî me nake. Zanî. Wekî zindî. Ne min gotiye hemû tişt zindî ye. Bê sansor e. Îca xweşî û nexweşî gorî misefa xwe qebûl ke. Yoldaran dengê xwe gere eziyet neke. Ê me ê ca care bername hakî heme bername bûye hakî. Bînera bi xelkê xwe bi ewan kesa ku tî muxatab weke ku ku mirov bi hev re xweş û nexweş xweş derdor û aridok û wez û ewan in. Diyara xweşî xwe heye. Manzarê xweş. Diyarê xweş. Birader inşallah. Rewştekekî xweş e. Ji xwe fikirê însan baş kirine. Kursiya wan nedanîne ku xelk istiraheta xwe birarinê bera xwe bidê. Aliyê din jî nedanîne. Jî xwe ye. Baş e. Sedemê xwe hene. Xweş xweş. Çend xweşik perçe xwe lê dane. Ala memleketê Danmark.